Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê vetîn kirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûran razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. برێز دکتۆر عەبدولجەبار بۆران re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bextewariyek û tesna dijîn ku em carekê din bi we re ne. Em ji we pir û pir hez dikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê bêdawî ji we razî be xocê me yê hêja. Xocê me yê muxterem, mijara me ya îro gelo dîn bê hezkirin dibe? Ger hûn münasib bibînin, em bi pirsa yekem dest pê dikin. Di jiyandina dîn de rola hezkirinê çi ye? Bi rastî bê hezkirinê, bi taybetî bê hezkirina Xwedê yandina dîn ne mimkûn e. Ji ber ku Xwedê Teala hemû tişt bi hezkirinê afirandiye. Elemina hezkirinê, ciyankirina hezkirinê û elemandina hezkirinê belman dide. Bi taybetî te hatîsek pêxemberê me yê severî tû cîhana. Ji ber nîmetên wê ji Xwedê hez bikin, yê ber Xwedê ji min hez bikin û ji ber min jî sahabeyên min hez bikin. Wê demê em dibînin ku ev hedîs tevahiyekê îfade dike û ji serî heta binî hezkirin got mijare. Dîn û hezkirin du têge hene ku li dereca yekem de bi hev vêkerê dayîne. Dîn ji bo ku Xwedê Teala bextewariyê bide, bavtorekî bingehîna ku wî daniye. Bextewarê jî çokaniya xwe ya bingehîn ji hezkirinê distînî. Dînekî bê hezkirin nayê bikirin. Dîn bi hezkirinê tê jîn, dîn bi hezkirinê digihîje armancên xwe. Royê Kur'anê jî oreyê wê jî hezkirin e. Bi taybetî dema em li sahabeyên ku li tevahî ya Kur'anê dijiyan û di jiyana xwe de bi cî dikirin dinêrin. Di Sûreya Alî Îman ayeta 119 de. Hûn nomîn we hene hûn ji wan hez dikin, ew ji we hez dakin. Île ku hûn bi tevahiya pirtûkê îman dikin. Îjar yên ku bi tevahiya pîrtî te îman dikin, ew in ku bi hezkirinê tev digerin. Bextewarî me te hezkirinî ye. Hezkirin pêdakarî ye. û pîvana pêdakariyê jî zikirina Xwedê ye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xocê minî muxterem. Ma mimkûn e ku mirovekî ku bibêje ez ji Xwedê hez dikim û ferzên dîn bicînê? Elbe, ji bo mirovekî ku dibêje ez ji Xwedê hez dikim, ne mimkûn e ku ferzên dîn biçe neyîne. Di dîn de armand hene û wasîte hene. Berî her tiştê armanc berzên jiyana me ye dînî ne. Heft armancên fermankirî hene ji dilxwastina gihîştina Xwedê, kabîbûna muşrê ku Xwedî tayîn kiriye teslîmiyeta rû, teslîmiyeta wedena fizîkî. Teslîmiyeta nesê gihîştina îrşadî û teslîmiyeta îradî. Lê gihîştina wan heft armancan bi heft wasîteyan dibe. Wasîteyan jî ev din. Xwestina dihîştina Xwedê tövbekirin, dikirkirin, nimêjkirin, rojî girtin, şûna hecî û dayîna zekatî. Her heft wasîte jî vî dîzanî îfade dikin. Di dîroka mirovahiyê de dînê ku Xwedê Teala bi wesîteya pêxemberan di pirtûkên pîroz de li bo mirovan şandiye. Dînê yekane ye, ji heft kona û çar teslîman pêkê. Ji bo ku em di katê Xwedê de her tiştê bi awayê herî xweş bikin, divê em ji Xwedê hez bikin. Yên ku ji Xwedê hez dikin, ew ên ku xwestine bigihîjin Xwedê. Wan ev astenga di navberê de ji holê rakirin e. Xwedê Teala dibêje, hûnê tenê bixwazin bigihîjin min. Ji vê wê detir her tişt aîdî min e. Ez ê xwestina bi cih hanîna hemû fermanan te hindiyê we de bi cih bikim. Wê demê avayiya îvadiyê giring e û xwesta me yê giring e. Hûn çi bixwazin eger ev xwestina we ku li ser îstîkameta Xwedê bê? Em karin
Xwedê her dem wekî alîkar li cem xwe de bibînin. Nemimkune ev kes wêzifeyên xwe neke. Wezîfê ji bo wî ne barekin, lê zaqekin. Yanî Xwedî Teala derî her tiştî gawa em li avahiya xwe dinêrin, em di bedenekî fîzîkî afirandine. Di dena fîzîkîn mekanê û du mêvanên wî hene. Neşê aletî alema berzahî yê û di dilê manevî ya nefsê de nozdeh nexweşî hene. Li aliyê dim Xwedê ji atê xwe rû bifkiriyê me û en birû di hersengiyeke de dest bi jiyayê dikin. Li hemberî nozdeh xestepan, nozdeh afet wekî hersengiyekî hene. Lê îblîsê ku berê ji hizûra Xwedî hatiye kewirandin, li dinyayê bi ji sed bandorê li ser nozdeh afetên nefsê dike. Ji ber ku li nozdeh afetan de tesîra wî heye, ew wekî ku her gav bi yek û sifirê li piştê ye. Ji ber ku bedena fîzîkî jî ev de şeytan e. Di cihê destpêkê de însan hem evbê şeytan û hem dostê şeytan û ji serî sed dibin tesîra şeytan de ne. Lê Xwedî Teala ne ji bo ku însan bibin evdê û dostê şeytan. Wî wan afirandine ji bo ku bibin evdê û destê Xwedî. û bi Resulên ku ji katê xwe şandine emrên xwe dibêje. Xwedî Teala di nivîsa şêst û çaran de em Resulê xwe ji bo ku însan îtaat bikin dişînin. û di nivîsa heştiyan de îtaat ya Resul îtaatiya Xwedî ye. Ya mirov bê îtaatî Resul bike yan jî wê îtaatî şeytan bike. Yên ku îtaatî Resul bike di xelasiyê de yê. Yê ku serî li ber Resul radike îtaata ti şeytan kiriye. Yê ku îtaatî şeytan dike berê xwe dide dinyayê û zerfên dinyayê di çavê wî de li pêşiya Xwedî dibin xwedî qîmet. Lê berê ji bo kesên ku dixwazin bigîjin Xwedî ne dinya, dermanên ku Xwedî ferz kirine esas in. Berê her tiştî mürşid dide hezkirin, paşên nemêjê dide hezkirin û zekatê dide hezkirin, Xwedî Teala van hemû fermanên wasite bi me dide hezkirin. Xwedî ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xocê minî muxterem. Ma ji bo ku di dîn de biratî were jîn, elemina hezkirinê şert e. Ji bo jiyîna biratiyê ankirina hezkirinê şert e. Ji ber ku pêxemberê me sirtanê pêxemberan di hedîsê de wiha dibêje. Ji hev nefret nekin hesûdiya hev nekin pişt nedin hev. Ey evdên Xwedî bibin birayên hev. Di Sûreya Alî Îmran ayeta sed û sîyan de. Hûn hemû bi peniyê Xwedî bigirin, veneketin koman. Îjar em zanim ku dîn di ser sêmingehan hatiye avakirin. Wadet yekbûna Xwedî ye. Tevî ji bo kesên ku dixwazin bigêjin Xwedî avakirina cemaata yekta ye. û teslîm rû û weç, nefs û îradeyê teslîmkirina Xwedî ye. Eger Resulê Xwedî ku dibêje, ji hev nefret nekin, hesûdiya hev nekin, pişt nedin hev. Gelî evdên Xwedî bibin birayên hev. Wê denê bi rastî di Sûreya Hucurat ayeta dehan de mimîn birayên hev in. Derek en mirovên ku dixwazin bigêjin bi hezkirinê bi hev ve werin gerîda. O di Sûreya Enfal ayeta şîz û sîyan de jî Xwedî Teala dilan di hezkirinê de dike yev. Li dilekî ma dilê her kesî na ew dilê kesên ku bi dil dixwazin bigihîjin Xwedî di hezkirinê de dike yek. Xwedî Teala dixwaze ku her kes ji hev hez bike, mirov hev nehêşînin û her dem alîkariya hev bikin. Bila dîn di navê xeleka hezkirinê de were jîm, lê dinya bi mirovên ku hezkirinê ji bîrkirinê dagirtî ye. Hezkirinê fetihê dike, nefret jî nefretî. Eraniya însana ji ber ku Xwedî ji bîr kirine îrciyê hezkirinê, ew bûna Xwediyên dilên ku ji nefret dijî ye. Em yê Xwedî ji me hemûyan re zelal e, tekaz e, ji hev hez bikin. Heger hûn ji hev hez bikin, hûn ê wê armanca ku Xwedî Teala ji bo we nîşan daye pêk bînin. Di baldarî li sehabeyan binêrin, wan ew kas ji hev hez dikir ku hevalên wan ên din ji wan bi xwe bikîmettir bûn. Yanî wan her deman birayên xwe alî pêşiya va didifin. Dema ku Hezretî Emer tina sehabeyên ku li meydana şer li ber şehîd bûnê bûn de digeriya. Avdanka xwe dirêjî
sahabeyekî ku av dixwest dike. Tam dema ku wê bida wê, yekî din dibêje av, yê yekem dibêje ya emer nede min bide wê. Tam dema ku wê dirêjê yê diyem bike, yê sêrin dibêje av. Tam ku wê dirêjê yê duyem bike, yê duyem jî dibêje ya omer nede min bide wê. Em dibînin ku ji bo mirovekî ku li ber şehîd bûnê ye, ev cedariya di asta herî bilind te dilopek av e. Eger di raşekê wiha de jî dikarî bireya xwe têfe pî şefaf. Dinyayê bi temamî yê dilê xwe derxistiya û avêtiye. Ew kesekî wisa ye ku birayên xwe di asta herî bilind de hez dike. Îşar wekî sehabayan birayetiya hevpin bi derxistina hezkirina dinyayê ji dilê min mimkûn e. Heta ku em hezkirina dinyayê ji dilê xwe dernefînin û neavêjin, hezkirina Fatê û Resulê wê di dilê me de biçî nabe. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemiyê muxterem. Me li ser mijara me de pirsan ji gelê xwe kir. Bi destûra we em dixwazin vê vîdyoyê bi we û temaşevanên xwe re payve bikin. Xwedê Teala dibêje ku dîn bi hezkirinê tê jiyîn û yê ku hez dike ber bi yê ku jê hez dike ve baz dide. Ma we qet li ser ber bi Xwedê ve bazdanê, Xwedê hembezkirinê û gihîştina Xwedê fikiriye. Bêguman ez dixwazim ma çima ez naxwazim. Tişta ku ez herî zêde dixwazim ev e. Bêguman ji xweş kir ji Xwedê re dînê me Îslam e. Herçend em li Ewropayê jiyabin jî bi wê hezkirina Xwedê ya bi dilê me de em bi kasî ku ji destê me tê, ji xwe em bi kasî ku ji destê me tê hewl didin ku vê yekê bikin. Her tim di bîra min de ye xwazî me bidîta û em hîn bêtir pê ve bi hata birêdan em jê hez dikin lê em dixwazin bêtîv bin ye. Dema ku tê gotin gihîştina Xwedê hûn çi jê fêm dikin? Yani ez bawer dikim ku gihîştina Xwedê bi dil û zikir e. Elbet carinan mirov ji pûr ve nexwasim jî şevan dilê wî dişewite û digiriya. Li gora min wê gavê ez xwe hîn bêtir nêzîkî wî hîs dikim. İbadetên me, nimêja me, haca me, zekatên me, baweriya me, merhemet yani her tişt. Li gor we çi em digîşe Xwedê? Yani ez bawer dikim ku her tiştê ji dil derbas dibe digîjî wî lê herî zêde hêsirên çavên me digîjînî. Kanciyên me digihîjînê, nimêja me digihîje. Nimêjên me, ibadetên me, berê her tiştî mirovbûna me, baweriya me, merhemet, çi zanim her tişt. Her tiştî herî xweş gihîştina Xwedê ye. Hûn jî dixwazin bigîjin Xwedê. Bêguman ez dixwazim ji xwe niha ez di rêya wî de me. Xweceyê min ê muxterem di hevpêvînê de mêvanekî me wiha got her tiştê ku di dil re derbas dibe. Digihîje Xwedê lê herî zêde hêsirên çavên me digihîjîne. Gelo ji bo Xwedê rîjandina hêsiyena girîng e? Berê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku ew hêsirên ku tu dirêjînî li cem me fedîne herî mezin e. Dermana Xwedê nebî sebet be. û di sura İsa ayet 189 de. Em dibînin ku qîmet û mekamê wan kesên ku ji bo Xwedê hêsirên dibarînin li cem wî pir bilind e. Di 109 da ew bi girî li ser rûya xwe dikevin û ew xwişûya wan zêdetir dike. Deriyên asîman vebûn, her der bi rehmetê dagirtî bû. Deriyên her heşt cennetan berdibin bi kaziya ala ala. Ve wî îfadeyê ji me re eşkere dike ku bi zikirê tê hemû deriyên asîman li ber me vebin. Kesê ku aşıpê Xwedê be hêsirên çavên wî diherikin kundir û derê wî dibe ûnû û her dem dibêje ala ala. Delo kî ye aşıpê Xwedê? Ew kesên ku Xwediyê zikrê daîmî ne. Wisa me Xwediyê zikrê daîmî bi herkîna hêsirên çavên xwe eşq û evînekê îfade kirine. Ew kesên di wê astê de bi rastî jî ji bo Xwedê digirê. Di Bakara 186 de dema ku ev dîn min ji te bipirsin bêje wan ku ez nêzîkî wanim gawa ku duweka duayê bike ez bersiva wî didim. Bila ev jî bersiva daxwaza min bidin û bi min bawer bikin ta ku bidihîjin îşadê û rûya rast bibînin. Gawa ku bende biryara fidakariyan dide Xwedê Teala ve alîkariyên Musa tê hewara wî ku dema ku tu wê tiştî bikî yêdî tu mikarî wekî fidakariyekî bipikirî. Xwedê Teala ve hîsankariyên Musa mezin dikeve dawe ku kawa tu li dinêrî tu dibînî ku te tiştek me kiriye. Her tiştî sa Xwedê Teala bi xwe kiriye. Bêguman rojekê em ê bigihîjin bêzanînê û her tiştî bîn bikin. Li hemberî wan îsanên wî yên mehteşem ku mirov nikare tiştekî bike. Em ê aziyeta ku em nikarin tu berdîlan bidin bi kurahiya dilê xwe de hîs bikin. Bêguman dê rojên wisa bîn ku
berberkin we be hîseyên çavên we şil bibin. Xwedî razî be. Xwedê ji we jî razî be, xwecêmê muxterem. Derbarê mijara me de reportajeke me ya din jî heye. Bi destûra we, em dixwazin vê vîdeoyê jî parve bikin. Rêya Xwedê rêya hezkirinê ye. Li gorî Kur'ana Kerîm, gihîştina wê rêya hezkirinê bêguman bi tabîbûna murşidekî ve girêdayî ye. Tabîbûna murşid ji bo we tê çi meneyî? Tiştekî baş e, tiştekî xweş e. Gelek tiştan îfade dike. Ez rastî tiştên wisa û mirovên bi vî rengî hatime. Yanî tiştên ku ez jê bawer dikim jî hene, bi rastî ez wisa ji we re bibêjim. Gelo hûn jî dixwazin tabîbî murşidekî bibin û pê vewerin girêdan. Ez dixwazim heke bibe bina bibe. Wekî Yunus û Melanan hemû dostên Xwedê dema ku sax bûn, xwestine ku rûyê xwe bigînin Xwedê. Hûn ji dostên Xwedê. Gelo hûn jî dixwazin wekî wan bibin, an em jî dikarin bibin wekî wan. Bêguman em dixwazin bibin wekî wan, lê ji ber ku ev yek berdêlên pir giran dixwaze. Yanî ez zêde bawer nakim ku em bi serê xwe karibin tiştekî wisa bikin. Çunkî her ku mirov dixwaze, wisa şewîtîn ji mirovan re pir giran tê. Bêguman tiştekî wisa ye, xwezî em pê serfiraz bibûne, xwezî ji destê me bihata. Xwezî tiştekî wisa bibe nesîbim. Xwezî wiha tiştek bibe. Yanî em bi dilûcan bixwazin Xwedê nesîb dike, Bêguman ji xwe çi dibe bila bibe, her tim dilê xwe paqij bigire û niyeta xwe diyar bike. Dibêjin ku ji xwe ew niyeta te bi rengekî dibe qedera te. Xwece me bi muxterem mêvanekî me di mijara mişid de wisa dibêje. Got ku em dixwazin bibin wekî wan, lê ji ber ku ev yek berdêlên pir giran dixwaze, ez bawer nakim ku em karibin bikin. Gelo deviya Xwedê de pêşvê çûn, berdêlên giran dixwaze. Yanî dîn hêsaniye bi Resulê Xwedê seralav û elêyî we selem wisa ferman dike. Îsan bikin, zor nekin, nizgînî bidin, nefetî nexin nav dila. Rastî jî Resulê Xwedî wisa ferman dike, ez bikin û bidin hezkirin nefret nekin û nefretê nedin tirim. Wisa be dîn şehêsaniyê pêk tê. Ege em xwe bispêrin Xwedê, alîkariyên wî di riya herî hêsantê bigihîşin me. Bi berçavkên hezkirinê, bi dûrbîna hezkirinê û heta bi teleskoba hezkirinê di hemû cîhanê binêrin. Tişta ku wî me bikem, tişta ku wî me bike delaliyên Xwedê, ew hezkirina ku em dikarin didin yên tune. Lewma yê ku hez dike ber bi delalê xwe ve divezê, yê ku dite ji tirsên xwe direve, ya ku dikere ser milî me ev e. Hezretî İbrahîm ku di forana pîroz de yek ji sembolên herî diyarên teslîmiyet diye. Ji Xwedê Teala re dibêje, ez dixwazim bi teslîmiyeteke kulî teslîmî te bibim. Xwedê Teala qebûl dike û jê re dibêje ku berdîla wê yekî kiran. Hezretî İbrahîm dibêje, ya Rebbî, ew berdîla ku wê ji te ji bo me tenê fermaneke te ye ku divê em beşik pêk bînin. Di bîngeha teslîmbûna sıhhatî re baweriya me ya bi Xwedî heye. Ez tavbaweriya bi Xwedê di nav pêvajoya teslîmbûna ji Xwedê re gav pî gav pêş dikeve. Berîkên teslîmbûna ji Xwedê re bi zikrê yek bi yek tîne derbas kirin. Her ku em bêtir baweriya xwe bi Xwedê bînin, Xwedê jî bêtir îhsan û keremê li me dike. Xwendî razı be. Xwedê ji we ji razî be, xwecemeyên muxterem. Xweceyemên muxterem, pişteke bidîmen a temaşevanekî ê me heye ku ji me re şandiye. Heke hûn destûr bidin, em hemû bi hev re temaşe bikin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ceba xweceyê min. Em ji we pir lê pir hez dikin bi dil û can înşallah. Pirseke min hebû înşallah ma hezkirin ji îbadet e. Xwedê ji we razî be. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xweceyemên muxterem temaşevanê me dibêje. Gelo hezkirin jî îbadeteke. Li ser vê mijarê hûn çi dibêjin? Bedeviyek dî cem pîrfemberê me dibêje, ya Resulallah, ez dixwazim herim cennetê. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, nimîş bike, ez nikarim bikim. Roşî bigire, ez nikarim bigirim. Dibêje, ez nikarim tu ji wan bikim. Wê çaxê Resulê Xwedê jê dibise tu çê dikî. Ez ji te pir hez dikim. û Resulê xwe re dibêje, herkes biyî ku jê hez dikere tê heşkirin. Ji ber vê yekê em ji bir van dikin ku hezkirin bi serê xwe helasiyeke simîda canê. Yên ku hez dikin te xelasiyê dine. Mirov bi hezkiriyê xwe re ye. Wisa be hezkirin ne îbadeteke, lê hezkirin hewcedariyeke. Yê bo vî yekê Xwedê Teala di Kur'ana pîroz de ev îfade bi cih kirî. Hez bikin û bidin hezkirin. Nefret nekin û nedin nefret kirin. Dirê em mirovên di dora xwe hez bikin ku ew jî ji me hez bikin. De ku Xwedê Teala vê yekî li waze
ولی وظیفeyekî te her kesî dibêje hez bikin. Ji ber vê yekî mirovan hez bikin, hûn çi qas hez bikin, hûnê ew qas bextewar bibin, hûn çi qas bextewar bibin, hûnê ew qas bên hezkirin. Ji we ber bi derdora we ve, hetem tevgerên wisa diçin ku wê mirovan bextewar bikin. Hatiye ji we ji razî be. Xwedê ji we jî razî be, hoceyê min ê muxterem. Li ser wî mijare me rûprêtajek me ya din heye. Heke hûn destûr bidin, em dixwazin vê vîdyoyê jî bidin weşandin. Naviyê ku em jê hez dikin, her gav di ser zimanê xwe de bigerînin û ji kurahiya dilê xwe dernexin ev nîşan. û îsbata herî mezin a samîmiyeta hezkirina me ye û pîvana herî mezin a hezkirina Xwedê jî zikir e. Li gorî we, zikrê daîmî ji bo mirov çi qezenç dike û çi bi ser mirov de zêde dike? Zikir daîmî ji bo mirov bedewiyê çê dike û sewaban qezenç dike. Ên cennetan ve dike û dike ku em nêzîkteyê Xwedê bibin. Zikr baş e. Gelek tiştan qezenç dike. Yani ji ber ku di bi zikir û bîranîna Xwedê mutmeîn dibin, ez bêtir hîs dikim ku em tenê bi vî awayî dikarin bigihîjin Xwedê. Ez wiha difikirim, ez bi vî rengî bawer dikim. Mirov bi zikir û bi bîrhanînê digihîje wî. Yanê ji bo gelek mirovan wiha ye, mirov çi qas tiştekî bi bîr bîne, ew tişt dê ber mirov. Wekî ku we di pirsa xwe de got, em çi qas pir bi bîr bînin, çi qas pir bibêjin, hem dilê me paqij dibe, hem jî ji xwe em ê teqez bikevin wî rêyî. Gelo mirovekî ku her gav zikir dike, dibe bextewar. Helbet bextewar dibe. Her kesî ku ji riya Xwedê dernekeve bextewar e. Li gorî min dibe. Helbet bextewar bibe ji ber ku tu her gav di fikra Xwedê de yî. Helbet tu yê her gav bextewar bî. Ji ber ku tu dizanî ku tu carî bi tenê nînî. Be herê varan be sibêran. Gava ku bûyereke xemgîn bê serî te, tu çi betekê bidî? Yani bi îşyankirinê re derbas nake, bi dilekî rehetir vê rewşê derbas dike. Ji ber ku tu yê bi Xwedê re rû bi rû bî, loma ez wiha difikirim. Hoceyê min ê muxterem, mêvanekî me di hevpêvînê de got, her kesê ku ji riya Xwedê dernekeve bextewar e. Em dikarin çawa di riya Xwedê de sabit bimînin? Riya Xwedê de sabitman ve bûyîna ji bo Xwedê pêkan e. Riya ku em ê bişopînin tenê yekteyê riya Xwedê yani rêya rûyê me ye, Xwedî Teala em xistin rêyekê, em ber bi Xwedê ve diçin. Merfûma bengerîn a ku me nêze Xwedê dike, parvekirina heman bedewî û di riya Xwedê de gihîştina aslên bilind ên hizmetê ye. Ji mirovan ne fiznet ji Xwedê re xizmetê. Xwedê Teala ferman dike, heke hûn alîkariya Xwedê bikin, ew jî dê alîkariya wê bike û lengên we sabit bike. Ayeta hep a Sûra Muhammed. Heke hûn alîkariya Xwedê bikin, ew jî dê alîkariya we bike û lengên we sabit bike. Her kesê ku îtaatî fermanên Xwedê dike û dibe wesîleya xelasiya mirovên din, wî alîkariya Xwedê kiriye. Ev alîkarî ne ji bo zata Xwedê ye, ev ji bo bêqatina fermanên wî alîkarî ye. Ev wezîfeke pîroz e wezîfeyeke mezin e. Bi rastî dema ku em li ayeta çardeh a Sûreyê Saf berikin. Ey gelê ku amenûbûnê, bibin alîkarên Xwedê. Gava ku Îsayê kurê Meryemî ji hevariyan re got, kî ji bo gihîştina Xwedê dibe alîkarên min? Wekî ku hevariyan gotin, em alîkarên Xwedî ne. Li ser vê yekê komek ji kurên İsraîl bawer anî, komekî jî înkar kir. Wê demê me piştgiriya kesên îmankirine li hemberî tişminên wan kir, li vî awayî ew bi ser ketin. Wisa bêya esel alîkariya ji bo Xwedê ye, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we re jî razî bê, hocemeyî muxterem. Dîsa pirseke vîdyoyî ya temaşevanê me heye ku gihandiye me. Heke hûn destûr bidin, werin em bi hebe temaşe bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu hoceyê min. Bi hezretu hurmet, em destên we yên pîroz ya bi benagul maçî dikin, ez ji we pirûbir hez dikim. Heger destûra we hebe, ez dixwazim pirsê xwe bipirsim. Hoceyê min, gelo di dûrketina ciwanan a ji dîn de bandora ve gotina dîna bêhezkirin heye. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoceyê min ê muxterem, wekî ku temaşevanê me jî pirsî, gelo di dûrketina ciwanan a ji dîn de bandora ve gotina dîn a bêhezkirin heye? Erê, ji bo ku dîn bihezkirinê re were jîn, dê ew kes bi gotana xwestina roya xwe ji dil bixwaze digihîje Xwedê. Lê kawa ku em li tetbîkata dîna kemilşopiya rûzemeya îro dinêrin, di nav pênc şertên Îslamê de xwestina gihîştina Xwedê tune ye. Di nav pênc şertên Îslamê de îkanîna tobeyê ya li ber mürşîd tune ye. Di nav pênc şertên Îslamê de sultanê îbadetan zikir tune ye. Ji ber wê yekê felasî tune ye.
dema xwestina gihîştinê nebe Xwedê Teala heft fekanan nadewî. Gawa ku daxwaza gihîştinê tu nebe Xwedê Teala heft fekanan nadewî. Kesê ku habî murşîdek wan nebe di wî de heft şertên dil û heft mîmetêk nayîn. Kesê ku nebe Xwedê heft şertên dil ez dikê nikare bigihîje testiyanesî. Wî demê bi temamî îmlîs hezkirinê ji dîn derfestiye. Tenê bi şeklekî heşkovala li ser bingeha tirsê hin îbadet dîn kirin. Halbûkî dîn hezkirin e. Herke hezkirin tunebe hûn nikarin dîn bişî. Xwedî naxwaze bibe xwedayekî ku jê tê tesîn ew dixwaze bibe xwedayekî ku tê hezkirin. Hezkirina meqamê şadê tu carî û tu carî li ser bingeha tirsê nehakiye awakirin. Tiştê ku di bingeha wî de radisa tenê hezkirinê wî demê Xwedê bi zarokan bidin hezkirin, dîn bi wan bidin hezkirin û riya Xwedîrê wan bidin. Lanime ku di şûnacaneke li ser bingeha stenê ku her kes dîle bextewar bibe. Cîhaneke li ser bingeha tirsê nikare tu kesî bextewar bike. Tênkirina cîhanê ya ku wê her kesî bêbext bike, hefika te soka şeytanek ku ji bo metaniyê. Xwedî ji we razî be. Xwedê ji we razî be xoceyê min ê muxterem. Xoceyê min ê muxterem, em hatin dawiya bernameyekê din. Ji bo agahiyên we yên hêja, em gelekî spasiya we dikin û înşallah em gotinên dawî dîsa ji we re bihêlin. Em hamd û şûkr dikin di roja sêyemîna Ramazanê de em dîsa bûn yekbeşîmeta Efendiyê me. Ez ji Xwedayê dixwazim ku ev dildariyekekî were dûbarekirin û bibîrengî ez gotinên xwe temam dikim. Bazla Xwedê, rehma wî û hemû bêdewiyên wî li ser we bin. Em ji dilê xwe pirûber ji we hez dikin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we jî razî be xocê me yê muxterem. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet. Bêhêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya me ya sohbetên Ramazanê ya bi Doktor Abdulcabar Boran ve dîsa bigihîşin hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî dil bixwazin bigihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we dir û pirast dikin.